Belê temaşevan nêja niha nûçeyek lezgîn li ber destê me heye ku me got niha agirbest gerek were ragihandin. Agirbest li ser erdê pêk were lê li gor çavkaniyên me niha çeteyên hikûmeta demkî êrîşên xwe li Reqayê didomînin. Li gor agahiyan ji sê aliyan ve êrîş dikin. Vê gavê li hundirê Reqayê li sê baskan şer heye bi tevî ragihandina agirbestê. Li gor çavkaniyên me ku ev komên çete dixwazin zindana DAIŞ ku DAIŞ lê ye têxin jêr kontrola xwe de û bi vê armancê êrîş dikin. Bi tevî ku agirbest hatiye ragihandin hindek bend jî hatibûn belavkirin lê belê vê gavê di van kêliyan de şer li Reqayê heye ji sê aliyan ve di hundirê bajar de êrîş dikin. Ev komên girêdayî hikûmeta demkî ne. Wekî ku me got dixwazin zindana DAIŞ ya li bajarê Reqayê têxin jêr kontrola xwe de li gor agahiyên ku me ji wê derê bi dest xistine. Em dubare dikin ku berî wê agirbest hatibû ragihandin gerek li hemû eniyan û li xetên temasê şer were rawestandin lê di van kêliyan de agahî ji me re tên wekî nûçeya lezgîn jî hûn dibînin şer li bajarê Reqayê li sê baskan berdewam dike çete êrîş dikin Qesedê jî li wê derê bersivê dide evan êrîşan.